Silav ji we re hevalên hêja ji cîranê we re ke silavê xwe ji we hemiya re dişênim. Ê ku hez nakin jî. Ê ku hûn hez nakin jî. Em silavê xwe ji her kesî re dişênin. Bernama nav derdê min ne bes bû. Hûn jî derdê xwe bêjin beşa diduwa. Îro mêvanê me Tara Memedova ye em jê re dibêjin tu bi xêr hatî. Gelek spas dikim Bahoz. Her hebî ez pir kêfxweş im a niha bi we re me. Em jî gelekî kêfxweş in te me neşikene te hatî bernama me yanî ez gelekî kelecan im jî me konser jî. Em hemû kelecan in. Me konser jî temaşe kir em gelekî kêfxweş bûn kekî mil ba me bû apo ya Çû bû firiya bû digot ya tişkî çawa ye matmayê mabû. Silavê xwe ji apo re dişînin. Em jî silavê xwe ji apo re dişînin. Belê hevalên hêja hûn formata bernameyê dizanin. Bernama me me got derdê me ne bes e hûn jî derdê xwe bêjin wekî dî dîsa dubare dibêjim mêvana me yî hêja bi qedir bilind Tara Memedova bi me re ye. Îro me her du ji derdê we re kamê mezin me çi çareseriyê bibênin em ê çi ji we re pêşwazî bikin û em dixwazin piçekî wilo kurt û kurmancî Tara Memedova nas bikin ku karibî xwe bi me re bidî nas bikin. Me kêfxweş bibin. Ez Tara sala 1983 pardon serê min te bilê bûye piştî konser lê Kirgizistanê ji dayik bûm çîroka me dûr û dirêj e yê ku nas dikin dizanin yê ku nas nakin jî Li Rûsya mezin bûm, piştre Fransa min xwendina xwe kir û piştre ez evîndar bûm, ez hatim Tirkiyê û ne tenê ji ber evînê lê ji ber evîndariya welat û guhdarvan û gelê xwe jî aniha bi we re me. Em gelekî kêfxweş bûn ku îro tu bi me re ye, ji xwe em jî evîndarê dengê te û stranê te ne. Ez jî evîndarê we me. Gelek sax. Heger tu jî amade bî em derbasî derdê xwe yekem bibin. Belê. Em kam bêjin derdê me çi ye? Belê hevalê nêja em derbasî derdê xwe yekem dibin. Xwişka Mîna Qeresu nivîsiye gotiye derdê min sê zarokê min hene û emrê min xwarin bi Quran. Ê ma kê jê re got bû sê zaroka bîne? Ê te sê ne ê diya min heşt bûn û herî xerabê we jî ez bûm. Tu jî wek dayikekê tu dixwazî jê re çi bêjî? Yanî bi rastî derdê zaroka xilas nabe. Zarok hem tiştekî pir xweş e, hem tiştekî yanî ku mirov nikare bîne ser ziman. Lê tiştekî pir zor e jî, pir zehmet e jî. Carna mirov dixwaze balgê li de bide ser serê xwe û hem tenê razê di nav cî de. Lê belê gava zarok hatin êdî xilas. Bila bila hebin, bila baş bin. Êdî gazinê me jî em bixin Tirkiyê xwe em ça bikin. Nexwe ez jî gazinekê ji dayika bikim dayikên nûjen. Heyra qurbana we me bi zarokê xwe re kurdî. Kurdî, kurdî biaxivin. Bêhnstandina we û dayîn jî bila kurdî bî. Ne wisa? Erê, wele tiştek wisa ecêb heye li Tirkiyê nizanim ev zimanê tirkî çima wisa ye. Dikeve di mêjî zaroka jê dernakeve elenya ez pê re kurdî diaxivim ew bersima min van dawiyana bi tirkî dide min. Ji ev 23 Nîsanê ez ez û hevjînê xwe em şoq bûn li malê. Mêrê hatiye tiştê ecêb dibêje. Tiştê ecêb dibêje êdî ya me her me hev du wisa nêr me got mala min ê ez li ku me Elenya çi dibêje. Belê em silavê xwe ji Elenya re jî dişênin silav û hezkirin. Belê em derbasî derdê xwe duyem dibin em silavê xwe ji hevala Mîna Qeresu re dişênin. Zaroka re Kurdî jiyan bike wê baqil bibin ez bawer im. Belê hevalê Mehsûm Altınışık gotiye derdê min pere, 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 pere. Ê derdê kê pere nîne tu xwedê kî? Derdê her kesî pere ye. Em derbasî wala derde yani çareserî ke goş derdî ez bikim tune. Ez ne enflasyon beqanî me. Wezîrê enflasyonê nînim. Ez derbas dibim. Hevalekî me dî gotiye Umut gotiye ez dixwazim ji îmtihanê xwe derbas bibim. Abê. Ê bixebite derbas bibe. Nese. Wisa hêsan e. Serkeftin jê re. Bi rastî tiştekî pir zehmet e. Min şoreş dît çawa dixebite li malê. Pir tiştekî zehmet e. Loma jî ez hêj wî re dixwazim Xwedê alîkariya te bike. Hêz bide te caran. Yani bi rastî amadekariya va ezmûna gelkî zehmet bûye. Ciwan êdî ji berê hatine nema zanin çi bêjin. Jiyana way taybet nemaye. Nikarin pirtûkekê bixwînin, nikarin bi hevalkî xwe re derkevine derve. Yani ev pergala xwendekaran niha. Tenê jiyana we kuh dike. Rast e. Yanî ezmûna dişuxulin dibe tam ev ezmûn derbas bûn hê bêhna xwe navedin ezmûnê dî dest pê dikin. Ez serkeftinê ji we hemiya re dixwazim ciwanên Kurd û Kurdistanê bixwînin bixwînin ji bo ku hûn her daîm li her derî mafê me biparêzin. Serkeftin ji we re. Hevalê Umut tu jî bixebite yanî. Dikarim ji dil te ve bikim ezmûna. Em derbasî ya din dibin. Hevalekî diyar gotiye derdê min vîran şehîr bila ji Rihayê biqete. Hema em çi bigijin? Qurbana we ji wan divê em çarin divê em bibine yek. Hê çavê we lê û me jev biqetêdin. Diyar wisa nefikira. Tu ser vê dixwazî çi bêjî Tara? Ê wele em Kurd ji xwe pirsgirêka me ew e. Em şûna ku bicivin cem hev em ji hev hewl didin ji hev veqetin. Ez carekî çûme Şirnexê. Şirnex dibê Cizîrî wisa ye, Cizîrî dibêje na Şirnex wisa ye. Ez wisa şoq bûm. Ez nava xwe dest şoq bûm. Ya min got Cizîr û Şirnex ferqa wan çi ye? Ya Cizîr Cizîr e, Şirnex Şirnex e. Wisa ketin sohbet û muhebetê. Min wisa li wan nihêrî, min li xwe nihêrî. Ez min tiştek negot, min dilê xwe de got Xwedê me bixe yek. Ew dîsa baş e veke nava Cizîrê ji tiştekî cuda ye. Ê bajarî hene ê din hene. Ez jî bi rastî xwe Cizîrî bajarî hîs dikim. Ez wê jî bêjim silavê xwe Cizîrê û Şirnexê re jî dişînim. Ez Batmanî me lê bi rastî jî ez xwe Cizîrî hîs dikim. Cizîr bi rastî baş e. Yanî Xelkê wê jî ciwanên wê jî. Zêde zêde. Gelek baş in. Hevalê diyar bere kes ji kesî neqetî vê kêliyê bisekinin divên bibin yek. Dîsa zê bêjim bibe ya li her deverî hûn her heman vê peyvê dibêjin bibin yek û nebin yek û neherin yek. Xwedê û ser. Herin yek bi yek. Em slava dişêne ji Rihayê temamî re em derbasî derdê xwe dîn dibin. Hevalê Nurullah gotiye derdê min zewac e. Oo derdekî giran e. Derdê min jî zewac e. Yekî ji derdê min re bîçareser. Ê Weysel, derdê te jî ne zewac e. Ê te jî zewac e. Em li vê derê nêzî 12 ciwana hene, pişt kamerayê jî hemû derdê hemûya zewac e. Bizewicin. Qîza ji xwe re nabînin çi ye? Bavo derdê we çi ye? Ez ya xwe nebêjim. Adnan ya te? Êm derdê berdan e. Adnan, Adnan. Em spas dikin, em derbasî derdê xwe dîn dibin. Xwişka Bahar Gultekîn nivîsiye gotiye îmtihana KPSS ez çawa dikarim ji Tirkiyeyê herim Almanyayê. Allah Allah. Ne yanî vêga tu ji dev welat berdî, tu ji axa xwe derkevî tê çikî tê li Almanya çi ji xwe tu ji derveyî welat hatî diaspora. Ya her kes ji min re dibê Tara ma tu dînî, ma tu harî, ma tu aqilê xwe xwariye, giş direvin diçin vira, tu çima hatî vira? Nizanim yanî ez dibêm cihê ku doz lê hebe jiyan li wir e. Newsa. Gava ku dozekî xilas bû mirov dimire, mirov bêteqet dimîne. Loma jî ez ji dozê hez dikim, ez li vê derê me, ez ê li vê derê bim. Bi rastî ez jî dixwazim vê bêjim ser navê xwe. Min gotiye heta peşek xwîna min jî bimênî, ez ê li ser axa welat birjênim. Neçine Almanya, li welatê xwe bimênin, li ber xwe bidin. Te dî vîdeoyek hebû. Li wira ji zêr û zîva û li ser dara hingiv jî nabare ji xwe. Na, vîdeoyeke komedî hebû digot ya şebab. Ya şebab, hekê çûyî Ewropa û dest welatê xwe qirihayî. Ê got pey dolara bikevî û herî Ewropa. Ya hevalên êja tiştê wisa ji fikrê xwe derxin li vê derê berxwedana xwe bikin. Hevala Bahar, taybetî ji bo te dibêjim. Navê wî Bahar e, divê ku wek Biharê bû. Newsa, bes. Hevaleke jin ji te got. Em silava dişênin ji Bahar û malbata Bahar, em derbasî derdê din dibin. Derdê me din Zafer nivîsiye. Gotiye merheba abê, dertê min balta burger e, ez zêde jê hez dikim û nema li malê nan dixwim, meaş têrî nake. Qur'ana jî wilo melo. Demekî balte burgera we zef xweş e. Ya li vê derê vekirina. Çawa ye balte burger? Yani ferqa wê ji burgera normal çi ye? Ya tiştekî ecêb e min jî hê fêm nekiriye. Bi rastî ez jî aşpêv im karê min ê esil. Nanê wa taybet çê dikin. Tu behs dikî ji xwe zimanê te wisa dibe. Yani balte burger merqeyeke Batmanê ji heremî ye. Em serkeftinê dixwazin ji yani Balte Burgerê re. Serkeftinê dixwazim Xwedê ji derdê te re nabime çareser eynî derdî ez jî dikişînim. Lê gotara siba li vir jî bî siba me te bibine Balteburge tu jî biceribêne. Xweziya xweziya ji xwe di roje Batmaniya em pir gerandin. Ez bi xwe ji nava bajêr hez nakim ez çol û çiya hez dikim loma dostê min ên ezîz Ozgur û malbata wî em gerandin ez ji xwe re çol û çiya ber agir û Tiştê wisa hatim çû Balteburger ji bira jûra bîne. Bi rastî ez Batmayê me jî bi qasî tara ku ev di roja storyê Instagramê de ez dibênim ez dihesidim. Ez heqayî negeriyama. Ez ji Batmanê çûme Gercosê ji Gercosê tême vir. Em çûbûn cihekî navê çi bû? Kozluk. Kozluk. Çiqas xweş bû Kozluk. Xwezayîya Çiqas xweş bû. Nûsa. Yani her kevrekî wê, her doleka wê, ava wê, her tiştê wê bê hempa bû. Divê ku hûn bigerin Batmanî no. Welatê me xweş e û em jev hez dikin. We ji elemê re berdaya. Vegerin welatê xwe neçin Almanya. Em silavê xwe ji Zafer re dişênin. Bi Xwedê ji derdê te re nabine çareser. Tu jî meeşekî zêdetir bibîne zêdetir hem ji malê re û hem ji wir re. Bêje Zafer were ji te re balta burgerekî bikirim gune ye. Behaya. Behaya. La la heneka dikim bi rastî ne behaya erzan bi rastî jî ez nizanim vêga ez çima ez di vê mijarê de wilo mam te dîsa Zafer xiste hişê me ez birçî bûm. Heyra soz tu mêvanê min î ez ê te bibim. Ez ê story jî parve bikim. Belê em tamam. Em spas dikin Zafer re em derbasî derdê Şahîn dibin. Gotiye mesela me giran e hevalê Bahoz. Serê tîpa mesela me pere ye. Ka derbas be lo. Xwedê gava dibine pere moralê me tê sifrê. Hevalek nivîsandiye ke jin gotiye derdê min î herî mezin xeswa min e ez qurbana Xwedê bim ev jinik wê kengî bimrî. Navê vê jê bilind navê vê jê bim. Em naxwazin bibin sebebê birakujî û xesû bûkkujiyê. Ya ev tu çi zalimî weyla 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 weyla. Yani nifir lê kiriye feqîra xesiyê. Ka binê xesî çi aniye serî? Em nizanin derdê wan. Xeswa min zehf baş e ez gelek jê hez dikim. Ez te rewa dikim. Ma tu kefîle min î ya jî tu bavê min î. Ji xesiya xwe gelek hez dikim. Xwedê derd nede te yanî. Ev ji bo min bêaxaftina yanî ez nikarim ser vê tişkî bêjim. Vî navî jê bibin ha. Xwedê demekî belkî bi rastî gotiye em di vir de navê jî bêjin xeswa wê bibênî ku hew pêre baxfî jî. Wê pêre naxivê. Yani wê kusa nekin, kuştin çêbî. Wê qetlîam çêbibe. Em silava ji te û xeswa te re dişênin bi mê navê te tenê jê bibin. Belê em spas dikim derbasî ya din dibin. Hevalê Kerîm gotiye derdê min derdê min tu yî bahoz babo. Veysel ev der tişte re nivîsîne gotine derdê me pensê me bêne ya wellahî eyba. Hûn çi me pensê Şakira bê nabin? Hûn da bûye Şakira bê pensê te hûn da kirine bi xwedê. Ew çi ye pensê çi ye? Pensa vê got qeblê cêran formateke me din hebû me ji bo wê qebl li vê derê jî dikenayî cêranê heye firaxa difiroşe. Me pensek jê standibû wela hûn da kirina bê em pensekî dêndarê te ne tu jî tişkî bêj derdê xwe ji me nege. Ku ez rojek bêm Batmanê ji te re penseyekî Tu ji vir re bînim. bêje. Diyarî, diyarî, diyarî dikarim bînim mala min de gelek e. Zêde ne. Tam Şakir abi ev jî tu jî rihê me nederxe em derbasî ya di dibin. Hevalê Nedîm nivîsiye gotiye min kir û nekir evîndarke xwe çê nekir ka ji vî derdê min re derman bibîne bahoza bê û giriyaya. Tara ji kerema xwe tu bersiv bide ez. Hêrs dibim. Yani êvînî wextekî wisa tê ku Mirov nizane yanî divê ku li bendê be wê were wê dilê te kêfxweş bibe wê bextewar bibe bi hêviya ku zû were. Yanî ez spas dikim tevlî dibim û lê zêde jî dikim em însanên Kurd a însanên hêstan a. Gava çi dibî karek jî wisa xebatek jî wisa şoreşek jî wisa çi dibî bila bibî divê yekem rihê wê çêbibî. Rast e. Gava ew rih çê nebî Xwedê boş e tu em nika. Ya ne ker û çêlekan bi hev ve girêdin zê çawa evîn derkete bênim. Subhanallah. Nedîm. Em derbasî ya din dibim ji derdê te re wallah nikarim me çareser. Ka kî çi ji mir Adnan. Adnan ev sê sala mire. Adnan li qusirê neme. Hevalê Mehmet Şîrîn nivîsiye gotiye mekteb naqede bahozabê çi bikim alîkarî bibe min. Çi bikî? Mekteb naqede yan tê dev ji mektebê berdê yan jî tê ber xwe bidê. Çareya ew tenê ye. Ya min tiştek ji we fêm nekir abê ez karim vêge ji bo mekteba te çi bikim? Vêge tu bêjî min min kurdî hîn bike ser sera ser çava. Tu bê pirtûkê kurdî çawa bêjim kovarê kurdî ji min bişîne ez ê bişînim. Ya û di vê pergalê destkarin. Min nexwend ya rastî min li lîse pola yekem dev jê qeriya başa got min dev jê qeriya çekî dereng jî mam bi rastî. Yani tu dibêjî tu ji dev jê berde. Dev jê berda. Karekî karekî xwe ser zimanê kurdî bike jê çêtir e. Mihemed Şîrîn li qusurê nemezê em derbasî ya din dibin. Min got em hatine dawiyê. Kirin ne kur nehat ya dawiyê. Lê derdê te çi ye? Derdê min bi rastî em diçine şanoyê jî wek hinek henek wek yenî sahne em vîdeoyê xwe bi kurdî dikişênin rêzefîlmê xwe bi kurdî çêdikin vîdeoyên xwe vay. Yenî sahne çima bi tirkî ye? Yakup Selîmoglî tu li kurî? Min fêm nekir her tiştê we bi kurdî ye navê we çima bi tirkî ye? Bi rastî ev sê sala şenay bise. Şenay tevlî hev neke. Ê deka bêje tu çima se tevlî tu atikî hatikî. Hevalê nêje ez serbixwe me ez ne girêdayî yenî sehne me. Ama yenî sehne jî weke maleke min e weke ku min got bi rastî Meselek hebû. Na tu nezivirî neze du pe duz Ez pêşî kevirkî xwe li derhêner bixim. Digot mela Wê cemaet çi bikî? Derhêner tu te telefona xwe nekiriye bêdengiyê. Erê ez veger ma pirsê ez nikarim jê birevim çunkî mesela bi rastî jî hesas e ji bo min kurdî. Çima Yaqûb Erdal? Çima? Apo çima bi tirkî? Min ew pirs te kir. Tu çima? Ha te ji min kir. Erê tu niha tu xwe jê xilas dikî tu ji ba xwe te pirsê. Bi rastî gava yenî sahne nû vekirin me û hevala hê hevdu nas nedikir. Ez jî gelek xemgîn dibim bere navekî kurdî bana. Çima bi tirkî? Ez jî we rexne dikim ser de lîstika wey tirk ewil jî cimrî bi tirkî bû. Na divê ku bi ziman hani zimanê din jî tiştekî xirab nîne. Ez ez Na derdê me bi tu kesî re tune. Ji ber çi min got çima yenî sahne ev tişt bala min berê de kişand. Ji ber ku ez karê we temaşe dikim ez Elenya û bavê wê em her êvar li hinek henekan temaşe dikin. Çi malbateke xweş hema gava daxivî dibe Elenya û bavê wê. Enîşte ji te re dibe ji te re dibe tiştiko bavê min jî mesela gava cem hevala ez ê ji zaroka re bêjim. Çekî weke ku tara ji wê ji vê derê derkevî veke çî du tenûr nan lêxîne ser Öyle dibe yani qet qet ya şek senne. Ya bala min kişand bû min ji berê de jî yani naverok hemû bi Kurdî ye çima yenî sahne. Bi rastî em jî piçekî di vê mijarê de xemgîn in lê hê min jî bersiva wê ji wan standiye. Lê karê got dikin mînak lêstika serbaz ya û Bi rastî pir hêjan e. Pir pir hêjan e. Hemû hevalê me jev û hemû jî zimanê Kurdî, mamosteyê Kurdî, wergerê Kurdî. Ez bi rastî tim di nav civatê de jî dibêjim Xortên hêja û jinên delal ku vê derê bi hev re karê şano, komedî û gelek tiştan dikin pir hêja ne û ez dibînim gava ku salon tijî dibin û çepikê bi zimanê kurdî re bi awayê kurdî tê yanî ez kelogirî dibim, pir kêfxweş dibim. Hêviya ku ev zêde bibe di hemû warê çandê de, di hemû rengên çandê de, di wêjayê de, di şanoyê de, di muzîkê de di operayê de, di baleyê me çê bibin. Hêvîdar im ku wê çê bibin ji ber ku ez bi xwe wê ewê dibînim, wê çirayê dibînim. Bi rastî weke ku ez jî carê derdikevime ser dikê lîstikê şanoyê bin, wek çalakiyan bin, ê wek Nevrozê, pêşkeşvaniyê. Gava ez wilo gel zêde dibênim ez gelekî hêstiyar dibim, gelekî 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 wilo ji bo min hêsteke cuda ye. Lê xwedî derdikevin li wê bera konsertek bî, şanokek bî, çi jî bî. Lê nizanim bê çi gava ez wa dibênim. Axaftina min diçe tenê hêstê min min dileyîzêne min dine xeber de. Yenî sehne navê xwe biguherînin bikin ku ez ê heştekê vek. Lînç lînç lînç. Dikanû. Hê? Yani yenî sehne bi kurdî wergerîne bibî çi? Dikanû. Dikanû. Yani ne wisa dikanû. Belê dikanû ye lê gelek kurdî gelek navê xweşane karin navekî dî xweştir bibînin. Belê, em hatine dawiya bernamê lê berî ku em bernamê bigirin her heftê em gotineke pêşiya heval ji me dişênin bi navê xwe paşnavê xwe em wê dixwînin. Berî wê jî weke dîsa ez dubare bikim şewqiya karakterê min ê herî zêde ku va pêla jê hez dikim. Çekî belkî hûn bê narsîst e lê di medyayê civakî de hemû profîla min ev e ji ber vê ez vê didênim. Yek sorî şeretîke me hebû beşa yekem ew çû. Nizanim çi kirine jê. Dev jê berdin. Nizanim we çi kirine jê? Abê hero formatê diguherêm tiştik ji me fêm neke. Belê hevalê nêja gotinên pêşiya Baran Çelebî ji me şiyandiye. Ji bo ku kontrol bikî mezim ez dibêjim nabêjim hatiye vê derê jî ka bêje tu bêje emo. Belê Baran Çelebî Gotina pêşiya piçekî bela xwe li min daye ez wê nabêjim ama tenê navî dibêjim spas dikim jê re. Hevalên hêja di serî de ji Tara Memedova re Ez naxwazim zêde dûvdirêj kim, zanim wê hûn bêya û bi ewzo çiqa dûvdirêj dikî, tu çiqa yekî ec dikî lê dengê wê xweda û tiştekî wisa tune ye. Yê ku guhdar nekirin jî bila guhdar bikin û em dixwazin. Bahoz ez dibirim kêm kêm karî hema ewlo deh saniye ya da 15 saniye strankê bêrî ser Nikarim. Nikarim niha. Adnan dîsa yeke xwe got A niha ez nikarim devê xwe ji hev vekim. Ew qas westiya min. Borîne. Em jî wê nawestêne. Tişkî gotibê jî. Ez berî her tiştekî gelek spasiya te dikim. Spasiya mêvanperweriya te dikim. Xwedê emrekî dirêj bide şanoya we, karê we û hewldanên we gelek hêja ne. Ez silavê xwe ji hemû lîstikvanan re û hemû karmendên Yenî Sahneyê re dişînim. Hûn her hebin. Em jî ji Yenî Sahne re di serî de ji bo ku cihê xwe ji me re dîse vekir spas dikin hefa lamp qafe û di çûyînê hatinê de weke çîkê çêdibiya ez fîlm setîkî çêbû. Cemîl oxlê auto alam sat. Em spasiyê xwe ji hemiya re dikin. Hevalên hêja em hatine dawiya vê bernameyê jî. Di bernameya siya de înşallah me hevdu bibînin. Bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we silav û hezkirin.